Bajarê Colemêrgê ku nêzî sînorê Başûrê Kurdistanê ye û bi çiyayên xwe yên bilind bajarekî kevnar e, bi biryara hikûmeta Tirkiyeyê dibe navçe. Xelkê bajêr li hemberî vê biryarê bi pankart û dewîzên ku daliqandine nerazîbûna xwe nîşan didin. Yek ji van kesan jî Cengîz Şen e ku niha yek ji berdevkên Însiyatîfa Xwedîderketina li bajarê Colemêrgê ye. Wan jî ji bo paşvekişandina vê biryarê şandeyek şandine Enqereyê. Ew dibêje bandora rayedarên Başûr li ser hikûmeta Tirkiyeyê zêde ye û dixwaze Barzanî ji bo vê mijarê bikeve dewrê. Em hez dikin hikûmet ta Başûrê Kurdistanê Kek Mesûd Barzanî jî, Nêçîrvan Barzanî jî gelê Culemêrgê têkiliyê di me yê em bêjin eşaîrî jî di nav hev de hene û hindek gazî ji wê rê jî çêbûn. Em hez dikin ew jî bo vê meselê bibine na vê meselê biaxivin bo Erdogan an em bêjin hikûmeta AK Partiyê û em hez dikin ew jî harîkariya me bikin ku ev tarîx, ev kultur berze nebît, winda nebît. Rojeva sereke ya Colemêrgiyan jî biryara navçebûna bajêr e. Xelk dixwaze ev biryar demildest paşve bê kişandin. Daxwaza me vê yekê ye ku bite îl. Em hez nakin kesinlikle bibête navçe. 80 sal e ev eve vîlayet e û vê de em bîte qeza ma çêdibîte. Colemêrg qetîyen em nahêlin bibit ji navçe. Ew 40 xwe bikir em nahêlin. Bajara Colemêrgê ku 57,000 nifûsa wî heye, hema hema nîvê nifûsa wî ji memûran pêk tê. Colemêrgê dibêjin bajarê wan li ser parêzgeriyê li ser lingan e. Ger ev der bibe navçe, wê çaxê wê ev der xalî bibe û tenê çiyayê Simbil, Mere û navçeyeke vala bimîne. Maşallah Dekak, Rûdaw, Colemêrg.